Dem baş xwendekarê hêja û delal ez hêvî me ku hûn baş bin. Ez mamoste Botamya Mihemed Were me, mamosteya branşê civak û jiyan ya refa duyemîn. Ji xwe waneya me yî derbas bû ser naskirina dibistanê bû. Ji xwe naskirina dibistanê de min ê çilo dibistana xwe nas bikira. Ji xwe navê kolana diyar e, li pêş dibistanê çi heye, li paş wê çi heye, li kêleka wê çi heye, li kêleka wê vê di çi aviyalî çi heye. Bi vê riyê em dibistana xwe nas dikin. Ji xwe waneya me yê îro ser sergotara wêna dibistanê de fêrî çi dibin? Ji xwe wan sergotara me navê wêna dibistanê de em fêrî çi dibe ser û pela 10 veke ji xwe pirtûk nav destê wê de ne. Ji xwe dema ku têgeha dibistan tê bîra me di hundirê wê de xwendin heye, nivîsandin heye, em fêrî zanebûnê dibin, fêrî hişkirinê dibin, em fêrî alîkariyê dibin. Ne hew tenê em fêrî nivîsandinê dibin, fêrî şîrovekirinê, waneya û zanista dibin, em li kêlek wê jî em fêrî hişkirinê dibin, alîkariyê dibin, têkiliyê xurt dibin. Ji xwe di destpêka waneya xwe de em bêjin li kantona me. Em kantonê destpêkê şîrove bikin berî ku em derbasî wana xwe bibin ji bo waneya me hesantir bibe. Kanton çi ye? Ew hejmara çend bajaran e? Çend bajaran e em jê dibêjin kanton. Wek em bêjin kantona Qamişlo. Kantona Qamişlo çend bajara pêk tê? Ji 10 bajara pêk tê bes me hin bajar bêjin ji bo ku bê fêmkirin. Qamişlo. Tirbespiyê. Rimêlan. Dêrik her wekî di jî 10 bajarê me hene ji xwe di hundirê wê de 10 bajar hene em jê dibêjin kanton ew têkiliya di navbera va bajara de ku biryarê xwe bi hesanî derbas bike em va bajara qet dikin û em dikin diriya sîstemê diriya sîstema ku hatiye danîn ji rojava re ev kantonana jî hatine danîn hundirê wa kantona jî ji xwe ev bajarana hene. Wekî din jî kantona heye ku em bêjin kantona Hesekê, kantona Furatê ji xwe di hundirê wan jî bajar hene. Ji xwe em bêjin di kantona me de xwendekar zarok dema ku dibe temenê wî dibe 6 salî derbasî dibistanê seretayî dibe xwe tomar dike. Ji xwe di dibistanê seretayî jî 6 sal e. 6 sal xwendin heye. 6 sal xwendin heye em bêjin ji destpêkê bê em dirin çi? Em destpêkê dirin pêşdibistan, dû dirin refa yekemîn, dû dirin a duyemîn, dû di a siyemîn, dû di a çaremîn, dû di a pêncemîn. Ji xwe di pêşdibistan de ew ji xwe ew refa ku destpêkê zarok diri refa pêşdibistan, Di wê refê de zarok fêrî danûstandinê dibe, fêrî tîpa dibe, fêrî hejmara dibe, fêrî hezkirina hevalê xwe dibe. Ji xwe ew refa pêşdibistan gelkî girîng e ku zarok hazir bibe, cahiz bibe ku amade bibe ku derbasî refa yekemîn bibe. Ji xwe em wê ji wek hazirkirina wî na ji fêrbûna zanista re ye, refa pêşdibistan. Ji xwe di hundirê dibistanê de zanistan wek em bêjin em fêrî zanista bîrkarî dibin, em fêrî zanista civak dibin, em fêrî zanista dîrok dibin, em fêrî zanista zanyarî dibin yanî gelek zanistane di wê derê de em fêrî zimanê xwe dibin, em fêrî danûstandinê dibin, em fêrî hezkirinê jî dibin li kêlek va zanista. Ji xwe di her hundirê zanistekî de wek em bêjin em fêrî bîrkarî dibin, çi hundirê bîrkarî de heye? Hejmar hene, zêdek heye, zêdeka hejmara heye, hevdan heye, kêmek heye. Jixwe her branşek jî di hundirê wêna de zanistek berfireh heye. Wek em bêjin dîrok, dîrok çi di dîrok dê jixwe ew di dibistanê seretayî jî dîrok jî di hundirê civak de ye. Ana di hundirê civak jî mêwaneyên xwe li ser dîrok bibin, mê pirtûkên me yî zanyarî hene, mê di hundirê zanyarî de fêrî fêrî hezkirina hawîrdorê bin a şînatiya a lawira a fêrî av hewayê a avhewayê bibin bê çend ji çend avhewaya pêk tê gerdon em ê fêrî gelek tişta bibin. Di me got hundirê dibistanê jî em fêrî xwendin û nivîsandinê û va zanistê xwe dibin. Ji xwe em waneya xwe vir de dawî dikin û em derbasî pirsê xwe bibin. Ji xwe pirsa me yekemîn dibêje Xwendina seretayî çend sal e? Xwendina seretayî çend sal e wek me got? Şeş sal e. Sal e. Tamam. Pirsa me yê duyemîn dibê çi? Dibê dibê Beriya dibistan vebe. We çi amade kir? Ji xwe berî dibistan vebe me digot me çi em ê çi amade bikin wek pêwîstiyê dibistanê çi bûn? Çante, cil û ber, pênûs, lênûs her wekî din. Lênûs her wekî di pêwîstî hene. Em herin pirsa xwe yê sêmîn bê çi heye? Derdora dibistana we çi heye? Xêz bike ji xwe waneya me yê çû me got çi derdora dibistana me heye? Me gol kêlek wî ya vî yalî wê firoşgeh heye kêlek vî yalî wê na gulîstan heye lê pêşiya wê na saziya malbatê şehîda heye. Heye. Em herin pirsa xwe yê çaremîn bê çi heye? Navê dibistana we çi ye? Ji xwe niha ana em dibistana Ehmedê Xanê de ne me navê dibistana xwe de ye. Navê dibistana me Ehmedê Xanê ye. Ji xwe dema ez ji we pirs bikim ku her şagirtek wê li dibistana xwe be bê navê dibistana wî çi be wê deyne. Tamam? Ehmedê Xanê ye. Ji xwe em bi vî awayî waneya xwe bi dawî dikin, em bi hêvî ne ku bimînin di xêr û xweşiyê de û serkeftin ji bo we.